ولی تماشاوانین هیچا هەڵبژارتنی چاردەهێ گولانی بداوی بوون نها هەڵبژارتنی سەر و کۆماریەک و 28 گولانی دێ برێڤە بچن گرێدایی vê mijarê temaşevanên hêjam derbasî Diyarbekirê dibin Sedat Yurttaş mafnaz û şrovekarê siyasî li gel min e silav botekekê Sedat kek Sedat di proseya dengdanê de proseya hilbijartinê de her dengên Kurdan dihata axaftin piştî çardehê gulanî ew yek rû nade yan jî gelekî lawaz bûye ev axaftina li ser dengên Kurdan gelo sedema wê yekê çi ye siyaseta HDP'de hilbijartinan de bû sedem ku giringiya dengên Kurda lawaz bû ti çawa dinirxîne Merhaba ji we re bi rastî tiştê ku xuya dike beriya hilbijartinê wer dihat famkirin ku dengê Kurda li kîjan berbijêrî berendamî kom bibin ve qezenç bike wer dihat nirxandin bêşik deng bi piranî li Kılıçdaroğlu kom bûn lê Kılıçdaroğlu bi ser neket ji ber vê yekê jî bi rastî mîna ku kilîta qezençkirina serokkomarî hate guhertin yani partiya ku wa di anketa da di nirxandina da nedihat pîvanan Sinan Oğan derket pêş îro partiya Zafer serkeftinê piştgirî dide wî ji wêrê derketiye mîna ku ew biye mifteya qezençkirina serokkomariyê ji ber vê yekê ji Kurdan bêhtir ew tên axaftin ku îro jî ji xwe Kılıçdaroğlu bi serokê Zafer Partîsiyê re hevdîtin çêkir û bi Sinan Oğana jî hevdîtin hat çêkirin yani mîna dengê Kurdan di xaneya Kılıçdaroğlu da wa teqez hatiye qebûl kirin wer jî xuya dike bi rastî ji ber vê yekê dengê Kurdan zêde nayê rojevê kekê Sedat Nuha yani yek ji lawaziyê dengên Kurdan raya giştî wisa dinirxîne yek ku bê merc bê şert bi her awayî piştgiriya İttifaka Millet bûye û kandîdê wê Kemal Kılıçdaroğlu ya duyem jî ger ji boî gera duyem ku stratejiyekî HDP tune bûye ev ê yekê jî bandorekî neyênî li ser giringiya dengên Kurdan kiriye ti çawa dibîn yani bi rastî dengê Kurda dikarî bi hûn zêde belkî mîna bazarê bikirana mîna yani nîqaşek zêde li ser mafûn heqan bikirana mîna ku ev nehatiye kirin yani ji xwe dengderên Kurd jî hinek nekanîne ji boviye ji ber vê yekê jî cîk mîna Amedê jî li Kurdistanê jî dengdayîn kêm bû yani cîkî mîna Ankarê, Çankırı'yê, Yozgat'ê li gelek bajaran dengdayîn di ser sedî nodî de bû rêje li Amedê dora sedî heştê û dudiya bû yani 78% kême dengdayîn kême Sedat her wiha ev mijara gote anî zmankek Sedat yani min bixwejî ev şopandên kir ku li Rojavayê Tirkiyeyê dengdan derdora sedî notî bûye li Bakurê Kurdistanê derdora navbêhna sedî heftê heta sedî heşteyî de bûye niha grafîkekî me jî hebû ku 2015 de dengên ku HDP wergirtine û 2023 de dengên ku YSP HDP wergirtine فرقکی گلک مزن هی یعنی جه 6 میلیونان زیادتری 6 میلیونان گودا دا کتیه هنگ زیادتری 4 میلیونان گلود وی پروسه ده یعنی
siyaseta اتفاقا به چپگیرین ترکره دور بونج اتفاقا به پارتیم کردستانی را گلو دکاری سدمک به کو دنگین هدف و یسف کیم دبن که گذارد beşik sedem yani evdeme kediriş siyaseta demokratik ya Türkiye AHDP zedetir bi çepre dome bi çepkira dome jber ve ekiji براستی تسیراوی زیده هله خسر جبو به هم بجارتنه تیپ تشتی کوکر هم به HDP de partiya çepa solda de ittifak ede hem jî bi serê xwe li gelek bajara ket ji ber vê yekê jî bawer dikim dora heşt deh vekîl kêm derketin yani ev tesîreke neyînî ya mezin kir ji alî din ve jî bi rastî ji alî ittifaka Kurda da kêm ma yani hem ji alî partiyan ve hem ji alî şexsiyetên Kurdî de ittifaqek xurt nehat çêkirin ji ber vê yekê jî hem dengdayîn kêm bû hem jî deng kêm bû li gorî 2015 yani hezîranê gava mirov bide berhev dora 6 milyona deng hatû bistendin ana derket ji 5 milyona kêmtir bû divê derketa 7 milyona ji ber ku 5 milyon dengder ê xort ê nû çêbûn ji wana yek jî beşik Kurd û Kurdên ku hay ji xwe hene em dikarin bêjin yani dora 2 milyona deng kêm bûn ev jî hem di bajaran da yek bi yek mîna Amedê em bêjin hêvî dikirin ku serî da gotin 12 lê ne 12 deh dikarîbûn derxistana sê vekil ji AK Partiye vekilek ji CHP 4 vekil derketin ya ji cikî mîna Batmanê ya jî li Wanê li gelek deverên Kurdistanê jî û li Stenbolê jî gelek kêm bû ji ber siyaseta Kurd jî kêm dike kek sedatezê hin münaqeşeyên ku di nav raya giştiya Kurdî de tên kirin ji terebe ya wekî nimûne du navan bidim yani mesela Diyarbekirê hev karê te jî Mehmet Emin Aktargû serokê berê baroya Diyarbekirê bû her wiha zimana zana farqînî yani niha mesela diraya giştî ya Kurdî de ev yek tê münaqeşe sosyal medyada mesela tu ji İstanbolê ji Ankara yan jî bajarekî Tirkan çepgîrekî Tirk bênê li Diyarbekirê wekî kandîdat nîşan bide û Mehmet Emin Aktargû navekî diyar di raya giştiya Kurdê serokê baroya Diyarbekirê bûye ku bigixê rêza nihan de zana farqînî qed di guh nediyê de yani tesîra van tiştan gelo di çawa dibînê dibe kekê seda beşik dibe çünkü yani gelê Kurd raya giştiya Kurd êdî bi rastî dixwaze ku kesên ku bi kurdayetiye re têkildarin yani hem waxta xwe hem zanebûna xwe di vî warî de çê dikin û pêş de birine wana bibîne ji ber vê yekê berê jî milçên ciya gotibû tinebûna zana farqînî kêmaniyek mezin bû û mîna Emîn Aktar ku serokê baroyê kiriye li Amedê du dewra û wekî di jî di hemû waxtên teng da di nodî vir ve di nava tekoşîne ku heft û heştekî mezin de cî girtiye tekoşîn daye gava di rêza nehemî de cî bidî bi rastî ev di nava gel de sariyekî çê dike ji xwe yani divê HDP divê keska sol partiya demokratik ya legal vana gişa bi samimiyetek mezin bigire berxwe û xwe rexne bike ji vira şunda ji ber ku herçîk dere ji 2015 vir ve deng kêm dibin li hemû deverê kêm dibin yani ji bo hemleyekî din ji bo ruhekî din divê guhertinên mayînde çêbin
spasiyet etkim که که سدات یورتاش مفناش رو وکاری سیاسیش دیار بکری میوانیم